Li navçeya Silopya ya Şirnexê ji aliyê Hevpeymaniya Ked û Azadiyê ve li qada Newrozê mîtînga êkê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanî hat sazkirin. Ji gund, navçe û bajarên Bakur bi hezaran welatî beşdarî mîtîngê bûn. Welatiyên ku bi cilûbergên xwe yên herêmî beşdarî mîtîngê bûn, govend gerandin, dirûşmên aştiyê berz kirin. Hevserokê Giştî yê Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, Mîthat Sancar di gotara xwe de rexne li siyaseta desthilatdariya Tirkiye ya li hemberî Kurdan girt û got, Ji ber zilm û zordestiyê divê em li dijî şer derkevin. Kutuplaştırmadan. Desthilatdarî hêza xwe ji pirsgirêka Kurd û çaresernekirina wê pirsgirêkê digire. Divê em li dijî wê siyasetê derkevin. Divê em ji bo aştiyê tifaqa demokratîk pêk bînin. Dijminatiya li dijî Kurdan li navçeyê dibe sedema şer û aloziyan. Werin em li dijî wê siyasetê têkoşîna xwe berz bikin. Werin em ji bo aştî, demokrasî, azadî û wekheviyê bi hev re têbikoşin. Îsal mîtîngên êkî Îlûnê bi dirûşmên Şer dide windakirin, aşitî dide qezenckirin hatin lidarxistin. Di mîtîngan de mijara gotaran jî aşitî bû. Welatiyên ku beşdarî mîtîngan bûyîn gotin ku bi salan e Kurd rastî gelek êş û azarên giran hatine û êdî ew dixwazin bi aştiyeke mayînde dawî li van êş û azaran bînin. Peyama me ew e, pirsgirêka Kurd bi rêkê aştiyaniye siyasî, demokratîk li Tirkiyê, li Îranê, li Sûriyê bê helkirin. Em miletê Kurd vehete em jî dixwazî azad bi kultura xwe, bi kimliga xwe serfirazî bijîn. Me divê hindî rojên me wek ve roja xweş bi bariş e, bi wekhevî he, bi edalet hebe, ev xwî neyê rijandinê. Em hemî destê xwe bigê, em hemî Kurd bi, Tirk bi, Elewî bi, Çarkezî bi, Êzidî bi, kî bi, em hemî ser vê topraqa he jiyan dikî, ser vê axa he. Me hemiya xweşî û bariş û êkîtî divê. Ji heft salî heta heftî salî bi hezaran welatî li vê qadê civiyan û her wiha daxwaza azadî, aşitî û demokrasiyê kirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Silopî.